Ciyana di meşînê qanûneke ku însanî qala însanî dikî însanî tune yanî heta rê îro dest dirêjiya dike li Iraqê, Başûrê Kurdistan, li Sûriyê, li Yemenê, li Nolebûtê, Lîbya, Karabax, Ermînya. Kesek nabê gî çavê xwe girtine, guhê xwe girtine naxwazin bibîsin va Tirkî û êrişê ku viqas li vê mentiqê dikê û qetl û qîtala di vê mentiqê de çêdikî, zarok, jin, erê na di vê mentiqê de ji derdî vî nîzamî siltewî unsurî osmanlî kevn, millî kevn dixwazê li vê mentiqê dîsa vegerîne nola xwe berê, mecdê xwe berê vegerîne. Lê hema miletî kurd zanebûn bî. Guhê xwe jî vekirine, çavê xwe jî vekirine, ew jî hêdî hêdina siyasetê cîhanê zanin, xebat dikin, erê na ew jî zanin ku muamereyê viqas muamere li ser Kurda çêdibe, ew jî dixwazin vê siyasetê bimeşînin, didî va siyasetê faşîst e ku li serî miletî Kurd herro herro qetl û qîtalê çêdibe, miletî Kurd jî gihevdî girtî xastan em bibêjin di cîhanê gî bela dibî.